Silav li we xwişk û birayên ezîz û delal. Hezar silav ji bo we. Wek hûn jî zanin bi sedsalan e gelê Kurd ber xwe dide, micadele dike, tekoşîn dike. Gelê Kurd ji bo azadiya xwe, ji bo ku li welatê xwe, li ser erd û avê xwe, bi zimanê xwe û bi çanda xwe jiyan bike, azad û serfiraz bimîne, ber xwe dide. Bi sedsalan e gelê Kurd ber xwe dide. Ji bo ku gelê Kurd azad nebe, ji bo ku gelê Kurd nebe xwedî îrade, nebe xwedî vîn û negê merhelakê heznekiriyê Kurdan bi sedsalan e, Çoyê xwe ji ser serê Kurda kêm nekirine û gelê Kurd jî serê xwe dananiye. Her Kurdekî xwedî şeref û namûs, jin û mêr, keç û xort, her Kurdekî xwedî şeref û namûs ber xwe daye û hetanî damla xwîna xwe ya dawî Tekoşîn kiriye, micadele kiriye. Gelê Kurd hetanê roja îro bi milyonan şehîd dane, bi milyonan keç û xort şehîd ketine. Bi sedan Pêşengê Kurda, îdarên Kurda, mesûlên Kurda ji aliyê heznekiriyê Kurdan ve hatine girtin, jê gelekê wan hatine dardakirin, bi awayekî herî hovane hatine îşkencekirin. Em carê li tarîxê vegerin, li dîrokê vegerin binerin, em ê gelek tiştan careka di bibînin. Li hemberî civaka Kurd, li hemberî gelê Kurd lîstok û le'bên gelekî mezin tê lîstikandin. Lê gelê Kurd ji vê lîstokê mestir e. Civaka Kurd ji vê lîstokê pir mestir e. Ev lîstoka guherî niha bi destê akp û Erdogan û bi destê MHP û Dewlet Bahçelî tê lîstikandin û hevalbendên wan ev plana ku li serê Kurda digerîne, Wê gelê Kurd vê planê careka di vê lîstokê vala derxînin, gelê Kurd wê destê xwe bidin hev. Çi gelê Bakur, gelê Başûr, gelê Rojhilat, gelê Rojava, li welêt û dervayî welêt. Hemû gelê Kurd û dostê Kurdan wê destê xwe bidin hev, wê ev lîstoka akp û Erdogan û hevalbendê wî wê vala derkeve. Ji kerema xwe vî dîmenî bişîne ji hemû hevalê xwe na re û bira hevalê te jî bişîne ji hemû hevalê xwe re û saet xweş.